Ya Rabbî lekel hemdu kema hedeytena ve ellemtena. Elhemdulillahî thumma elhemdulillah. Birayên ezîz, xweşteviyên delal, xwişkên misilman. Dersa me ya îro ji dirûsê fiqhê ya kîtaba Şerha Bulûxul Meram ya Şeyx Doktor Nûredîn Etir. Belê bi navê Xweda em dest pê dikin dersa me îro li ser mêja cemaeta kîjan sira pey îmam xêra wê heye û fedla mêja cemaet çawa ye. Di destpêkê de vê hedîsa ha em rîwayet dikin berî ku em têkevin ehkamê wê de û istinbatê de. Wa an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Hezretî Ebî Hureyra Xwedê Teala jê razî bitin gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi we sellem Cenabê Resûlê Ekrem gotiye, Xeyru sufûfir ricalî ewweluha we şerruha axiruha we xeyru sufûfin nîsaî axiruha we şerruha ewweluha. Di vir de gelî birayê misilman aleyhi selatu we selam temelê li vê mêja hat dênê. Xêrtirîn sefê û sirê li mêja cemaet li pey îmam bêguman sefê ewil e an bên sira ewil e. Û şerruha en mana şerruha yanî en xêra wê kêm sira dawî ye sefê dawî ye. Û xêrtirîn mêja pîreka sefê ew sefê pîreka sefê dawî çiqa pîrek ji cemaetê dûr bê bêhtir sitara û bêhtir dûrî çavaya xêrtir e. Ve şerru sufûfîha kêmtir xêr û ecr û sewab sira ewil e. Ev hedîsa lefza Îmamê Ebû Hureyra ye. Fiqha hedîsê gelî birayê misilman, Efdalîyetu sefil ewwel fî selatil cema'a we kesretu sewabîhî. Dê xuyakirin ji ehkamê fiqhê ji vê hedîsa han bê çiqas fedla mêja cemaet li heye li pey îmam. Ev jî muttefeqe eleyhî. Hedîsê derheqê fedla mêja cemaet wellahî pir in gelî bira. Ji wan hedîsa pêxember gotiya wek ji lefza Buxarî bêje lew ye'lemun nasu ma fin nîda got alemê zanîbana çiqas xêr di azanê de heye û çiqas xêr di sefê ewil de heye, Thumma lem yecidu illa en yestehimmu aleyhi lestehemmu. Bijê ku eyn li ser vê sira ewil û ser azanê qur'ê çêkin yan şer bikin yan musabeqê bikin, bijê wellahî wê bikirana. Welew ye'lemûne wextê alemê û ewama zanîbane çiqas ma fî't-tehcîrî çiqas fedla mêja sibê heye, lestebeq uleyhî wê weke musabeqê weke yarişmê ecele kiribana kî werê mêja sibê cemaet. Lê îro me'el esef gerek alemê gelekan terka fedla cemaeta mêja sibehê kiriye. Û mêja mêja cemaetê li sibehê xêra wê pir e Xuda Ezze we Cel Qur'ana Kerîm dibêje Inne Qur'anel fecrî kane meşhûda. Ulemayê tefsîrê wek Qurtubî û Teberî û Ibnu Kesîr bêje Selatul fecrî kane meşhûda yanî bêje ma'na Qur'anel fecrî kane meşhûda yanî mêja sibehê milayket ser hazir in. Milayket bi refa Milayket bi refa nazil bin ser camiya wextên mêja sibehê. Lakin me'el esef gelek însana malê wa direx camiyê de di kêleka camiyê de ya û es-selatu xeyrun min newm lê dîsa jî nimêja xwe li mal dikin. Belê û pêxember gotiye welew ye'lemûne ma fil etemeti wes-subhi eger bizana çiqas mêja çiqas fêda mêja Êvarî a eşayê a sibehê heye li atûhuma welew hebwa. Çiqas fedla mêja sibehê û mêja cemaetê çiqa heye ji alemê wê werine camiyê eyn çalibka li ser zikê xwe bimeşin. Ev nakê dê xuyakirin inu ji hukmekî ji ehkamê vê hedîsa han fiqha wan çiqas fedla mêja cemaetê heye. Belê gelê misilmana, ji ber çê mêja sira ewil pey îmam xêra wê he, ma sebebu xeyriyeti seffil ewwelî li selatil cema'a? Em vê pirsa ha dikin. Ya ewil, enne teqeddume fil xeyrati efdel, mirov çiqas bixwaze xêra bike, mirov çiqas di pêşiya alemê bê, wellahî xêrtir e. Xwedê Teala dibêje, Ulaîke yusari'ûne fil xeyrati wehum wehum leha sabiqûn. Ev in însanê ku zû xêra dikin û dine pêşiya li xeyrî xwe jî. Ji fedla sira ewil mirov dengî îmam dike û însan xuşû dikeve dilê mirov de û mirov teşwîş û dengê ji derve nayê û mirov zewq û sefayê dibîne. Ve minha muşahedet ef'alul îmam, mirov wextê ku pey îmam bê mirov îman bîne ne weke mirov sê çar sera dûr îmam bê. Herekatî îmam dibînê. Ji wê wekî hedîsa Muslim pêxember emr dikir her wiha li pey îmam ê gulmişkên însanê xwedan aqil û xwedan îlm. Pêxember digot, Liyelînî minkum ulîl ehlamî wennuha. Însanê jîr û zana, însan exlaq baş. Belê. Ji wan fedla xeyriyeta sira ewil ji fedla wê nake, esbabê wê nake, milayket dua ji bo wan însanê sira ewil pey îmam mêj dikin. Salatul melaiketi ala men yusallî fis-seffil ewwel. Subhanallah. Yanî heta niha alem nizanin ku milayket dua ji wan însanan re dikin ku sira ewil mêj dikin. Ti bênên mêja cumueya alem nayên heta dawiya xutbê. Birê min çima tê nav tilka rûnê? Birê min çima tê nav şimika rûnê? Çima tê nav solê alemê rûnê? Çima tê li hewşê rûnê? Were sira ewil hundirê camiyê li pey îmam. Sunnet were ev sunneta ku alem terka wê kiriya. Belê ji fiqha vê hedîthe han, Et-tehzîru min-et-teexxurî anil-cema'a. Mirov tirsê ku ev fedla vê nake li ma herê mirov xwe ji mêja cemaet mehrûm neke. Wa min axirî sufûfî sufûfî rîcal em di vir de bisekinin bêje însanekî ehlê Xwedê Teala ser fedla mêja cemaet hatiye camiyê misafirkî wî hatiye mêvankî wî hatiye evî însanê han hatiye camiyê goy camî mêja eşayê girtina. Got la hewle wela quwete illa billah mêja eşayê bi cemaet li min çû. Di cih hatiye malê ev mêvanê evê evê giran ev mêvanê xwîntehel nêştî ku mêja xwe li camiyê bike. Yanî îro ev hala han, ev rewşa han, ev dirûma han li zemanê mij tikrar dibe. Însanekî musafirî tê ji dêr ku misafirê xwe bêne cîran camiyê, mêvanê xwe bêne camiyê, musafirî wî nake min ewî camiyê dike. Wellahî çitekî ecêb e wellahî. Ev însanî han hate camî mala xwe û keserek berda û keserek kişand, mêja cemaet lê çûya û gote pîreka xwe got pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem mêja cemaetê li malê ne weke ya camî ye, ya camiyê 27 ya 26 ya. Rabû mêja eşayê 27 cara kiriya. 27 cara mêja eşayê kiriya. Evî ehl însanî han bijê di xew de xewnek dît. Xewnek dît ku alem li hespa siwar dibê. Û weke birûskê derbas dibe li erda mehşerê, di nav wê teqanê, di nav wê eziyetê, di nav wê xwêdanê, di nav wê miletî de namînin, zû diçine cinetê. Ev însanê ha jî evê ku ji mêja cemaet eşayê maye, ew jî li hespekê siwar e, ê dikê û nakê hespa wî nameşê. Ew jî li hespa xwe dê, li hespa xwe dê, heta ku siwarekê siwarê hespa got heyran çima tu hespa xwe têşênî? Got wellahî û billahî heta sibê tu lêxê tu nagihê ma. Got çima ez nagim wa? Got em ê ku evê ku bi zû diçin ku mêja xwe me bi cemaet kiriye te li malê pey jina xwe te ew jina xwe cemaet kiriye. Yanî fedla li malê çiqas a û fedla camiyê çiqas a. Gelek cara cemaet ji me re dibêjin mirov pîreka xwe li mal mêj kê fedla tabî mêja cemaet bi zaroka pîreka baş e ema wellahî nabê wek mêja camiyê. Mêja camiyê her gavek xêr dih xêr a û dih guna gunaha efû dike û ji xeynî pey îmam fedla wê nake. Berê gelî misilmana ji ehkamê fiqhê vê hedîsê gereke pîrek di sefê di mêja cemaet îmam pîrek xwe rende pêş. Me'el esef îro îslamiyeta me li Ewropa îslamiyek jî derxistine. Gerek camiya pîrek tê xutbê dê, pîrek pantolon mêj dike, pîrek pêşiya alem mêj dike. Yanî halbûkî ev tiştî ha propaganda ya. Yanî îslameke siyasî ji bo ino îslamê xira bikin pîrek li pêşiya alem mêj dikin. Ev tiştî ha îslamê tune ye, ev mêje ha betal e, ev mêje ha qebûl nabe. Belê gelê misliman e. Tê xuyakirin îza sellet nîsa'u wehdehunne wextê pîrek li tena xwe ji mêşkê fezzahîru wextê pîrek tena xwe mêşkê zahirê wê nake enne xeyra sufûfehunne el-ewwel pîrek li mala xwe mêşkê tabî yan pîrek li halê xwe li mêşkin tena xwe mêşkin sira pîreka ya ewil xêrtir e. Lê wextê ku di nav îslama de mêşkirin çiqa xwe vegirine paş ji wa re xêrtir e. Belê gelê Mislimanê ezîz! Em tên hedîsa duwemîn û fedla wê nake, ev hedîsa han muttefeq e cim Buxarî û Muslim û lefza wê a Buxarî ye. Ji Hezretê tercumanê Quranê Îbnu Ebbas gotiye, Selleytu me'en Nebiyyi sallallahu aleyhi we sellem jê carekê min li pey Resûlê Ekrem aleyhisselatu wesselam min mêj kiriye, zata leyla, yanî bi şev mêj kiriye. Fequmtu an yesarihi. Bêj ez hatim milê wî nakê ê çepê. Fe exeze Resûlullahî sallallahu aleyhi we sellem bi re'sî min weraî bêjî pêxember li pişûn min de serê min serê min kişandiya fe ce'elenî en yemînî ez anîme aliyê rastê. Belê. Ve an Enes'in, Enes jî dibêje, xizmetkarê Resûlê Ekrem, Salleytu ena ve yetîmun fî beytina bijî min û yekî sêwlekî yetam me li malê mêj kiriye li pey Pêxember aleyhisselatu wesselam ve ummî Ummu Suleym xelfena bijê ca min ca Suleym li pey me li mêj dikir. Ev hedîsa Ibnu Ebbas delîleka ala în'iqadî el-cemaetî bithneynî. Ev hedîsa han caîz e ku îmam û yekî dî bê welew zarok bê şek di tehareta wî de nîne mumeyeze zaneya karim cemaet mêj kin welew kane el-muqtedîyu sebîya welew maşalê ev zaroka han piçûk bê ne mezin bê. Belê. Delle hedîsu Ibnu Ebbas ala enne el-muqtedîye el-wahîde yeqifu an yemîn el-îmam. Yanî wextî îmam li gundekî bê, cemaetekê bê, cemaeta wî yekî tenê bê sunnete ev însanî han li aliyê îmam ê rastê bê. Û enne selatuhu muqtedîyen hakeza sunne. Wê neyta xwe îqtîda bikê û sunnet werê ye. Welew kane waciben li eade sela. Wextê ku ev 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 wacibê hanakê, wextê ku ev mêjê hanakê ev ev sunneta werê aliyê rastê li çepê vana, Pêxember nedigot mêja xwe îade ke. Evî însanî ha mêja xwe Pêxember aleyhî selatu weselam anî vir. Welew aliyê mêşkê aliyê çepê jî li mêşkê mêja wî nakê dibê. Lakin sunneta li aliyê rastê mêş bikê. Belê, we aleyhî cemahîrul ulema, ev qewlê cumhûrê ulema e. Belê, înne mîsle hâzel amelil yesîr, weke vî kar û xebata Pêxember ava kirî ev emelê ha hindik, bi tehwîlî Îbn Ebbas, Îbn Ebbas ji vî alî aniye vê alî vî alî, we îcabetu Îbn Ebbas, Îbn Ebbas jî biya Pêxember kiriye, la be'se bihî min eclî îqametis sunne, tiştek pê ve tune sunnet were ye, we la tufsedu bihî selatu eyda, yanî Îbn Ebbas, Wextê li mêj dikir di mêjê de bû. Di mêjê de bû, pêxember ew zîvirandiye. Mêja yî xira nabê, ev herekete ha mêj pê xira nabê. Yanê tu li cemaetekê mêj dikê, sira ew sira du wa ye, an sefê ewil e, an ê ewil e, an ê siya ye, an çara ye, tu li pey wa yî, te bi valayî dît, karê xwe bigdê pa, xwe bidê pêş, tu wê valahiye han, Wê boşliqa han qepat bike. Gotina Hezretî Enes, Fequmtu we ena we ena we yetîmun xelfehu, Ji min û yekî yetîm pey pêxember, yufîdu ennel-îthneynî yukewwinânî saffen xelfel-îmam, Du mirov in karê sirekê bi tena xwe çêkin, welew kâne eheduhuma segîran, welew ma şalê yek ji wan yekê zarok bê, liqewlihî ji wî gotina wî ena we yetîm. Ez û yekî zarokî yetîm bûn. Belê. Ve la yusiful yutmu ba'del bulûgî, Wextê însan balix bê, navîna kê yetamet ser namênê. Wextê yetîm e tu zarok e. Ji fêda hedîsê gelî birayê misilman, El mer'etu la tesuffu me'er rical, Caîz nîne pîrek li kêleka zilama li mêja xwe bikê bel tekûnu xelfehum welew kanet wahide. Welew pîreke tenê jî bê li alî îmam ê rastê nasekinê li pey îmam li mêja xwe wê bikê. Ji fêda hedîsê istinbata wê nake û fiqha wê nake cewazul cemaeti fî selatin nafîle, mêja sunnet cemaet tê de caîz e. Çunku Îbnu Ebbas bêjê ev mêja ku kiriye mêja bi şevê bû teheccud bû. Ve selatuhu sallallahu aleyhi ve sellem mêja wî nake me'a Enes mêja pêxember Enes jî ev jî mêja sunnet bû. Ve bihâzâ qâle şâfi'iyye, ev qewlê şâfi'iyye ye, bêje mêja sunnet mirov kare cemaet bike. Belê. Enne ji fêda hedîsê enne sebiyye el-mumeyyeze el-mundabite ker-ricâli yasifu me'hum, zaroka jîr bê û zane bê, mumeyyez bê, tahareta wî şek û guman tê tune ye, wê di nav zilama de mêjkê. Ve lâ yuexeru an mekânin sebeqa îleyhî, çênabe hatê cîkî tu ji cî wî rakê. Îro gelek însanê me ev zarok han emrî nake deh sal e, fatîha xwe zanê û tehîyata xwe zanê wê ji cihî rakê bê here koşeha li mêşka ez ê cihê te mêşkim. Na wellahî gihayê heddekî wa ji camîya jî derxin wa nake biqewirîn. Ev em nake ev ef'alê ha munafî ne ji adabê îslama henîf. Belê, çunku Enes bêje min û yekî yetîm li pey pêxember mêj kiriye, feqet u'tibaret u'tubiret lilyetîmî selatuhu mêjayî qebûl bûye û eka xedemekano fil cema'a di cemaetê mêja xwe kiriye. Belê gelê misilmana ev fedla mêja cemaetê ye, ev fedla sera ewil e, ez dua dikim ji Xwedê Teala me bixên ji feydekar ji vê dersa han û bên di xêr û xweşî de.